de dijiyan û dadiketin zozana. Elegozê li Oktebiryanê li Tehlînê rênçberî dikirin. Di vî wextî de gelek awayên Kurda hatibûne sazkirin jî. Yek ji wana Radyoya Yêrîvanê bûn. Radyoya Yêrîvanê ji bo hemû Kurdan bûbû sewreke mezin. Yêrêvan xeber dide. Yêrêvan xeber dide. Bajar û nahiyeyên sosyalê Hesibî welathewayî ewana çûne merkeza pêxofkirina xebatê. Çiqas diçe dereqa evê xeberdana me de. Gudarê Ezîz, Agîntiya Dengê Ermenistanê dosta we ye. Gelê Gudarê Ezîz, bibihên dereqa programa xeberdanê me ye îro de. Nava xeberdanê me ye îro de hûn ê bibihên. Bistrê, bistrê keça Kurd, tu tenê nînî ku distrê, ew cimeta te ya azabûye distrê. Ez Sîma Semend im, Kilama te. Redaktora Para Kurdî. Xwişk û birêz min e ezîz. Ez berê ewilin dixwazim we silav kim, silava şîrin ji aliyê gelê Ermenistanê de, ji aliyê Xeraçê Raceyê de. Bistrê, bistrê keça Kurd. Rabûna Tifaqa Sovyetiyê ye berê helbet bona gelek respublika çetnayî pêşda anîn. Bona Ermenistanê dîsa wisa. Ermenistanê re halekî çetin çêbû rûyê hesara mezin de. Rûyê wê yekê de halê cimetê aboriyê gelekî giran bû. Wê re tevayî halê para xeberdanê me ye kurdî. Gelek xebatçiyêk me mecbûr bûn rûyê halê aboriyê de xebatê bihêlin û herine welatê başqe. Kilama te digihîje hemû Kurdên Ermenistanê û. Nava fonda me de nêzîkî 1500 kilamê cemata Kurdan hatiye nivîsdarê. Wexta roja poşta me ya sazbendiyê em didin, em distînin ê pêca neme û hîmlî zanin kî ne wan e û stranê kê dixwazin. Gel dixwaze bibe stranê Şeroyê Bilo, Efoyê Esed, Mehmedê Mûsa, dixwazin bibihên stranê Karapêtê Xaço, Fatima Îsa, Mecîdê Silêman û Zadîna Şekir, Aslîka Qadir û Memoyê Silo. Emekê Egîtê Cimo. Dema Kurdên Êzidî ji Kurdistanê ber bi zulma Osmaniyan reviyan piraniyê wan koçer bûn. Ewana nedixwestin zozana berjêrî deştê bibin. Mixabin destê wan ji cemaeta Kurd çawa welatê wan qetiyabû, wisa jî destê wan ji çiya û zozanên Kurdistanê qetiyabû. Belekîn çayê agirê ji aliyê wan ve dat xuya kirin, lê mixabin destê wan nedigihîştê. Gelek Kurd êdî mecbûr mabûn dîmanan gunda. Germa deşta Rawanê, gundê Nehiyê, Talîn û Oktebiryanê Lenînekanê de ewana jî bûbûne rênçberê kolhozên Sovyetê. Tirî top dikirin, pemû belav dikirin. Kul û kesirê Kurdistanê dilê wan de di bin siya çiyayê agirê de jiyan derbas dikirin. Kurdistan. Çika nêzîk ewqasî jî dûr bû. Wextê Kurdê Yêzdî deşta Rewanê dadiketin xebata kolxoza çivîkê Kurdistanê difiriyan dihatin ser wan re derbas dibûn, li ser malê wan disekinîn. Her roj bagera çiyayê Agirî dida rûyê wan. Dengê Kurdê welêt her roj gundê Embaratê, Mişitaliyê, Alîcaniyê ji dûr ve dihat dikete guhê wana. Ewana viyalê sînor, xwişk û birayê wan, dost û pismamê wan viyalê sînor bi hesreta sedsala li deştê xebat dikirin. Dema Sovyetê de Kurdên Ermenistan û Gurcistanê diman bi îmkana sîstema sosyalîzmê. Warê xwendina de pêş de çûn. Hîmî lîteratura kurdî ya mezin li Ermenistanê hat avêtin. Alfabeya kurdî hat çêkirin. Dersa zimanê kurdî hatin dayîn. Akademiya Yerîvanê ya ilmî de ser dîrok û zimanê kurdî para serbixwe hatin avakirin. Îro jî di wan akademiyan de dersên zimanê kurdî tên dayîn. Dersa me kîjan e? Zimanê kurdî ez be, ez bare Yusufê Beko. Şêra Yusufê Beko bi kerem bibêje. Zimanê kurdî, tu zimanê diya min helal, hezar qema dilê min xwin, wekî ruhê min jî derxin, ez ê bêjim tu yî delal. Tu zimanê şîrin kurdî, mînak aniya dixulxulî, tu nazdarî û pir delal, bi miletê min tu yî helal. Çiqas helal mayî gotî, bi miletê min pir kirî, piştiye xezna gela tu na, bêguhastin daye vana. Qeretaş dîn çekan erxan, ker û kilik xanceng zêrîn, egîtê din kela dimdim, heyf hildane bi zimanê min. Bi nazdar û bi husretî, Mem û Zînê, Siyabend û Xecê, Siyabend û Xecê, ev cî bi zimanê kurdî, huba dil raketine me cê. Em dê dirêj bikin. Kerem te bike. I E N binivîse em Dikarî meselekî binivîsî, mînakekî bîne. Têke cuda. Kerem te binivîse. Opec, Şikerdî pirka îzafetî berkiş. Î pirka îzafetî pişker û berkişê hema bi te girêdayî. Baş, kerem kerem. Ez Maksimê Xemo me. Doktora ilmê fîlologî, dekanê Fakulteta Pirzaniyê. Fakulteta Pirzaniyê Unîversîteta ser navê Davîd Anapta heye. Meremê Fakulteta Pirzaniyê kadrê ilmdar, kadrê hêja hazir ke bona gelê me. Nêta me, meremê me ew e wekî em zimanzana hazir kin, zimanzanê kurd, terîxzana hazir kin. Yê ku gerekî bi ilmî lêkolîna terîqa miletê kurd de mijûl bin paş wextê. Nêta fakultetê ew e wekî em ilmdara, ilmdarê cahil kadrê hêja hazir kin bona miletzaniya kurdî ve mijûl bin. Rojnameya Riya Taze bi keda rewşenbîrên Kurd yên li Ermenistanê sala sehan de hat avakirin. Dema Stalîn de midetekî hat girtin.